أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Xwişk û birayên hêja, slavê Xwedê li we, hûn bi xêr û xweşî hatin dersekî nû yan jî dersa me yî duwem e di Et-Tuhfe el-Elaiye de ya Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî. Eger li bîra we bê di şemiya çû de dersa me dersekî destpêkê bû, muqeddîmek bû. Me behsa pirtûkê kir, me behsa muellif kir Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî, Xwedê Teala meqamî wî alî bike. Îro em derbasî hindirwê wan babetên ku Seydayê Şêx Elaeddîn destnîşan kirine di pirtûka Et-Tuhfe el-Elaiye de di beşê fiqhê de. Seydayê Şêx Elaeddîn babeta yekem di meselê fiqhê de destnîşan kiriye, bi nav kiriye gotiye, Behsa wacib û heram û sunnet û mekrûh û caiz. Behsa wacib, heram û sunnet û mekrûh û caiz. Evna jî jê re tê gotin eqsamê hukmê teklîfî. Hukmê teklîfî, ewamirên ku têne xwestin ku bê kirin ya neyê kirin, teklîf. Di esasê xwe de jî ev bi xwe babetekî usûlî ye. Bi mena, yanî ev babeta hana tê xwendin di ilmê usûl-il fiqh de. Lê ji ber ku girêdaneke wê bi babetên fiqhê re jî heye, ha bo vê yekê Seydayê Şêx Elaeddîn niha ji me re dê xuyakirin. Ew na dixwazê te hazir bikê. Yanî muellif, Seydayê Şêx Elaeddîn, dixwazê te hazir bikê. Ji ber ku em ê niha derbasî babetên fiqhê bibin. Em ê bixwînin ehkamê şerîetê. Wê bi te re derbas bibin ku hemi ne li yek sewiyê ne. Tê bibînê mesele hemi ne ku wela gerek tu bikê yan jî hemi gerek tu nekê. Na. Ehkamê şerîetê li ser pênc sewiye ye ne li ser yek sewiyê ye. Ew axiftin em jê re dibêjin xîtaba Xwedê Teala. Wextê ku em dibêjin xîtaba Xwedê Teala hukmê şerîetê çi ye? Hukmê şerîetê yanî xîtaba Xwedê Teala ewa ku girêdayî ye bi ef'alê mukellefîn e. Çi mana vê gotinê ye? Xîtaba Xwedê Teala yanî axiftina Xwedê Teala bi tenê. Axiftina xeyrî Xwedê Teala, feqîhek bê, îmamek bê, şêxek bê, melak bê, serokek bê, wezîrek bê, xefîrek bê, qîmet ji axiftina wî re nîne. Ev bingeha ku em ê ênine ziman li ser tetbîq nabê. Ew bingeh çi ye? Seyda destpêkê de got wacib e, heram e, sunnet e, caiz e, mekruh e. Yanî wê ji niha ji me re hemikî yek û yekê bidê xuyakirin. Fe axiftina ji bilî ya Xwedê he ev pîvana hane li ser tetbîq nabê. Ev pîvan ji hukmê şerîetê re ye. Hukmê şerîetê çi ye? Ew xîtab ya Xwedê Teala bi tenê eslen û ya pêxemberî wî na Muhemed ne ji ber ku Muhemed kurê Ebdullah e na ji ber ku Muhemed berdevkê Teblîxa musulmana dike bi daxwazên Xwedê Teala. Fe wextê ku Xwedê Teala, Pêxember eleyhî selatû weselam daxwaza emrekî ji me dike yan jî men'a me ji meselekê dike ne ji cem xwe dike ji ber ku daxwaza Xwedê Teala pê heye, Wema yentiqu anil hewa in huwe illa wehyun yuha. Fe xîtaba şer'e dêmek axiftina Xwedê Teala. Yan jî axiftina pêxemberî wî Muhammed eleyhî selatû weselam, El-muteelliqi bi ef'alil mukellefîn, ewa ku girêdayî ye bi ef'alê mukellefe, mukellef her mirovekî musulman, balîg, aqil. Mirovekî ku balîg û aqil bê ne musulman bê, ev pîvanê hana li ser wî tetbîq nabin. Wacib, caiz, heram, sunnet, mekruh li ser wî tetbîq nabê. Mirovekî balîg bê, aqil bê lê ne musulman bê li ser wî tetbîq nabê. Yan jî mirovekî musulman e û aqil e lê ne balîg e, zaro ye. Madam zaroyê hê negihatiye merhela teklîfê, balîg nebûye, hê nehatiye mukellefkirin. Yan jî musulman e, balîg e lê Xwedê Teala nîmeta eqil jê standiye. Madam Xwedê Teala nîmeta eqil jê stand, ev bingehên ku em behs dikin, ev pîvanê ku niha Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re dê xuyakirin li ser wî tetbîq nabê. Çawa qaîdekî me yî fiqhî heye dibêjê, Îza exezallahu ma weheb, Esqeta ma ewceb, eger Xwedê Teala ew nîmeta ku daye te, ew hediye, ew diyariya ku Xwedê Teala da te ku aqil e ji te stand, ew diyariya xwe ji te stand aqil, esqeta ma ewceb, ewqa tekalîfên ku Xwedê Teala li ser mirovê musulmanî balixî aqil teklîf kirine, ew kesê ku Xwedê Teala nîmeta aqil, hediya aqil jê stand, Ewna nema li ser wîna wacib dibin. Dêmek, wextê ku em dibê xîtaba Xwedê Teala a ku muteelliqa bi ef'alê mukellefîn e, dêmek ew axiftina Xwedê Teala ewa ku ne girêdayî ye bi ef'alê mexlûqîn e, jê re nagî gotin hukmê şer'î. Yanî wextê ku Xwedê Teala behsa xwe dike di ayetek ji ayetên Qur'ana pîroz, wekî nimûne ayeta ku hûn tev Ejber dikin ayeta kursî destpêkê de Allahu la îlahe îlla huwel heyyul qeyyûm Xwedê Teala xwe dê naskirin ji îbadê xwe re Allahu la îlahe îlla huwel heyyul qeyyûm Ev na Xwedê Teala wesfê xwe dê, pesnê xwe dê jê re nayê gotin hukmê şer'î. Yan jî wextê ku Xwedê Teala xîtabekî wî heye di Qur'ana pîroz de, lê ew xîtaba hana behsê ummetên berî musulmana dike. Meselen behsê wê çêleka ku Benî Îsraîl ji wan dihate xwestin ku bigurênin di sûretê Beqere de. Yan jî behsa qiset û çîroka Hezretê Îsa dike di sûretê Meryem de. Yan jî behsa Hezretê Mûsa û Xedir dike di sûretê El-Kehf de. Ev jê re nayê gotin hukmê şer'î. Hukmê şer'î ewê ku girêdayî ye bi ef'alê mukellefîn e. Mukellef ew însanê musulmanî balixî aqil, ew axiftina Xwedê Teala ewa ku girêdayî ye bi fi'lekî ku girêdayî ye bi wî kesê mukellef jê re tê gotin hukmê şer'î. Vêce ew xîtab girêdayî ye bi fi'lekî mukellefî ji bo xatirê îbadat e, ji bo xatirê meselekî şexsî, ji bo xatirê meselekî civakî. Hemî jê re tê gotin hukmê şer'î. Girêdayî ye bi meselekî îbadat e. Çawa ayeta Qur'ana pîroz di sûretê El-Beqere de ayeta 254 e Xwedê Teala ji me re dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû. Ji bo xatirê got fêm bikê, xîtab ne ji kesê ne mukellef re ye. Ew ê ne mukellef ev xîtaba hane ne ji wî re ye. Wextê ku Xwedê Teala got Ya eyyuhellezîne amenû yanî ji wî kesê mukellefî ku musulman e, balix e, aqil e. Ya eyyuhellezîne amenû belê ya Xweda. Enfiqû mimma rezaqnâkum min qeblî en ye'tiye yewmun lâ bey'un fîhî we lâ xulletun we lâ şefâ'e. Ji wî nî'meta ku me daye we, ji wî rizqê ku me daye we, sedeqa û xêra jê bikin, berî ku rojek were nema hûn dikarin bertîla bidin, nema kes dikare şefa'eta we bike, nema kirîn û firotin tê de heye. Fe ev ne emrekî şer'î ye, xîtabekî Xwedê Teala ye di Qur'ana pîroz de girêdayî ye bi mesela fi'lekî îbadat e, girêdayî bi mukellefîne yî kesê musulmanî balixî aqil. Yan jî xîtaba şer'î ku girêdayî ye bi fi'lekî şexsî ji wî kesê mukellef. Çawa hedîsekî Îmamê Ebû Dawûd rîwayet dike ku Pêxember eleyhî selatû weselam, Subehekê derketiye camiyê pişiya xelkê li mêja subehê kiriye, piştî ku selam daye li sehabîkî gerayê navî wî ne Muaz ibn Cebel. Muaz nabînê, li wî sefê miqabilî xwe Muaz nabînê. Pêxember dengê xwe hildaye gotiye, Eyne Muaz? Muaz li ku derê? Muaz kurê Cebel. Eyne Muaz? Di sefê duwa siya de Muaz serê xwe hildaye gotiye, Belê ya Resûlallah, vam ez. Gotiye, Ya Muaz! Înnî uhibbuke fîllah, Ez ji bo Xwedê Teala ji te hez dikim. We înnî îşteqtu îleykel barîhe, Duh tu hatî bîra min, min biriya te kir. We teqellebtu ala zehrî hettel fecrî het likey erak, Û xew nekete çavê min de min tu hatî bîra min, min biriya te kiriye. Xew nekete çavê min de min xwe ser pişta xwe diquliband heta ku bû fecr ez hatime li mêjê gost te bibînim. Usîke en la tede'a dubura kulli sala, ya Muaz, vêce ez şîretê li te dikim, got piştî her limêjê ji bîr nekê got bêjê, en la tede'a dubura kulli salat, Allahumma e'innî ala zikrike we şukrike we husnî îbadetik. Ya Rabbî, Alîkar be bi min re ku ez karibim zîkrê te bikim, zîkrî ke, we şukrî ke, ez baş spasdar bim ji te re, we husnî îbadetî ke, ew îbadeta ku ez bikim bi rengekî ciwanî ku tu jê razî bî. Ava emrekî şer'e ji Pêxember eleyhisselatu weselam derketiye, girêdaye bi fi'lekî, qewlî ye, gotineke, ji kesekî mukellef ku însanekî musulmanî balîxî aqil e. Yan jî meselekî civakî, çawa hedîsa ku Îmamê Buxarî rîwayet dike ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji misilmanan re dibêje, Îyâkum wel-culûse fi't-turuqat, Şiyar bin ku hûn li ce'dû sikaka nerûnin. Wek ku niha bûye gelek adet li civatê me, li ber dîwara li sikaka nerûnin. Ava daxwazeke şer'ê derketiye ji dem Pêxember eleyhî selatû weselam girêdayiye bi musulmana ve mukellefînî balixî aqil bi emrekî fi'lekî ku gerek nekin. Ha evna dêmek hukmê şerî'etê ji bo hûn nas bikin. Hukmê şerî'etê çi ye? Hukmê şerî'etê ew daxwazên ku ji cem Xwedê Teala derdikevin yan ji cem pêxemberî wî ne yan jî axiftina Xwedê, axiftina pêxemberî wî ne, ewa ku girêdaye bi fi'lekî bi wî mirovê mukellef, mukellef ew e mirovekî musulmanî balîxî aqil. Ji ber vê yekê vice Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re dibêje, Hûn bizanin ehkamê şerîetê pênc in, wacib e, heram e, sunnet e, mekrûh e û caiz e. Hûn bizanibin, yanî ji we tê xwestin ey kesên ku hûn li dînê xwe dipirsin. Ji we tê xwestin ew kesên ku îlmê fiqhê dixwînin. Ji we tê xwestin ey gelî feqiha. Ji we tê xwestin ew kesî ku herîs e li ser dînê xwe, ku hûn bizanibin, gerek ew înformasyon cem we çêbê, gerek ew melûme li cem we çêbê, gerek hûn ne cahil bin ku ehkamê şerîetê, ehkamê şerîetê yanî ew daxwazên ku li ser zimanê Xwedê Teala ya ser zimanê Pêxember eleyhî selatû weselam, Çi qederî gotina ziman di heqê Xwedê Teala de meqbûl e, lê em bi rengê manewî dibêjin, yanî meqsed bê ew xîtaba ku mesnûd e li ba Xwedê Teala. Fe ew xîtaba ku girêdayî ye ji cem Xwedê Teala derketiye yan ji cem Pêxemberî Muhammed aleyhî selatu weselam derketiye, girêdayî ye bi fi'lekî ef'alê mukellefîn e, bizanibin ku pîvana wan e pênc in. Ha ev pîvana ku ji pênc tişta teşkîl dike, Seyda bi destpêkê de bi giştî ji me re behs dike, piştre vê cewê derbasê tefsîlî bê. Bi giştî ji me re got ku wacib e hafiz ke. Destpêkê de wacib e, muqabilî wê na heram e, di bin wê re sunnet e, muqabilî wê na mekruh e, di bin hemika re de caiz e. Ha ev na jê re tê gotin ehkamê şerîetê yan aqsamê hukmê teklîfî. Ez careke dî dubare dikim. Çima Seydayê Şêx Elaeddîn dest pê kir babetên fiqhê bi vê babetê ji bo xatirê ku te hazir bikê ey kesê musulman, ey kesê ku wê rabê ilmê fiqhê vêce wê bixwênê, xwe hazir bike, niha vêce demê ku tu meselê şerîetê bixwênê hemû wê ne di yek sewiyê de bin. Tênha bixwênê ku meselek heye wê jê re ê gotin wacib. Meselekê de wê derbas bê ser te wê jê re gotin heram e. Di meselekê de wê ji te re ê gotin go sunnet e. Di meselekê de go mekruh e. Di meselekê de go caiz e. Ji bo xatirê go wê cit e gotinê şerîetê tu fêm bikê çi mena wacib, çi mena heram, çi mena sunnet, çi mena mekruh, çi mena caiz aniha vê ce ji te re te hazir dikê. Te tehîl dikê got van mesela nas bikê ji bo xatirê got derbasî meselên fiqhê bûy tu van mesela fêm bikê. Seyda dibêjê, Heçî wacib e dest pê kir vêce piştî ku navê wana bi giştî ji te re gotin ev beşê pênc aniha vêce bi tefsîlî ji te re şerh dikê. Heçî wacib e yanî ew li wacîbû ew tiştê ku wacib e nas ke ey mirovê musulman, ey mirovê feqe, ey mirovê xwendevan heçî wacib e yanî her tiştê ku emrê şerîetê jê re hate gotin ku wacib e, wacib çi ye? Ew tiştê ku xêr ji kirina wî tê, guneh ji nekirina wî tê. Wacib, Ew tiştê ku xêr ji kirina wî tê, guneh ji nekirina wî tê. Her emrekî şerîetê ji cem Xwedê Teala derket, ji cem pêxemberê wî Muhammed eleyhî selatû weselam derket, ela sebîlîl îlzam gerek tu bikê, qet'î gerek tu bikê, nabê tu nekê, jê re tê gotin wacib. Ha ew na Wekî meselê limêjê, çawa ayeta Qur'ana pîroz me re dibêje sûretê Rûm di ayeta sih û yekê de, Ve eqîmû's-selâ ve lâ tekûnû minel-muşrikîn, Limêja bikin û nebine ji wan kesên muşrik. Limêja bikin emrekî wacib e. Limêj wacib e li ser her mirovekî musulman û mumkîn nîne ku dikaribê texelliyê ji ser vî wacibê ha bikê di bin çi zerfî de bê. Tu nikarê şipiyayî tê rûniştî bikî. Tu rûniştî nikaribê tê dirêjtkirî bikî. Tu dirêjtkirî nikaribê tê ser tihêlekê bikî. Tu nikaribê tê bi devê xwe kî. Tu bi ziman nikaribê tê bi çava kî. Tu bi çava nikaribê tê bi dilêya bikî. Fe meqsed wacib ew tiştê ku emrê şerîetê hat ala sebîlil îlzam gerek tu bikî. Mesela sistbûn tê de nîne. Madam sistbûn tê de nîne gerek tu bikî ha ew jê re tê gotin wacib. Seydayê Şêx Elaeddîn wextê ku wacib bi te da naskirin, bi netîca wê ne te da naskirin. Got ku ew tiştê ku tu bikê wê xêr ji te re ê, lê got nekê jî tê bibê xudan guneh. Ev netîce yanî ev evna em jê re dibêjin et-te'rîfu bil-muhassîle, et-te'rîfu bin-netîce yanî te da naskirin Bi wezîfa wê dawî yanî wacib ew tiştê got bikê tê bibê xudan xêr û eger tu nekê jî tu xudan guneh î. Fe hafiz ke eger di meselekî de me re derbas bû me got filan mesele wacib e bizanibe got wacib evna daxwazîkî şerîetê pê hatiye bê sistbûn gerek tu bikê. Netîca wê jî eger te kir tê bibê xudan xêr û eger te nekir tu bûyî xwedan guneh. Lê di eynê weqt de jî nas bike ne hemû car gotina wacib tê karanîn. Dibê ku gelek cara gotina ferd bê bikaranîn. Dibê ku gelek cara gotina nîvsandinê, kûtîbe bê bikaranîn. Ev heme bi erebî jê re tê gotin muteradîfat yanî weke hev in. Ne her tim gotina ev mesele û wacib e. Dibê ku ji te re bêjî ferd e. Dibê ku ji te re bêjî li ser me hatiye nivîsandin. Çawa ayeta Qur'ana pîroz Sûretê Beqere de. Ayeta 183 ye. Xwedê Teala ji me re dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyam, Gelî kesên behwermend, rojîgirtin li ser we hatiye nîvsandin. Li ser we hatiye nîvsandin yanî wacib e, yanî ferd e. Ez careke dî bênme bîra we, eger di dersa me yekem de me got Seydayê Şêx Elaeddîn Xwedê Teala meqamê wî alî bike, Et-Tuhfe el-Elaiye beşê fiqh li gorî bingehê mezhebê Şafiî nivîsandiye. Li gorî bingehê mezhebê Şafiî eqsamê hukmê teklîfî pênc in, evê ku Seydayê Şêx Elaeddîn anîne ziman, ku wacib e, muqabilê wê heram e, di bin wacib re sunnet e, di bin heram de mekruh e, di bin wa hemika re caiz e. Mezhebê Malikî, mezhebê Hembelî wan jî muwafeqa mezhebê Şafîî kiriye ku ehkamê şerîetê eqsamê hukmê teklîfî ha ev pênc in. Lê mezhebê Henefî muxalefa wa kiriye, ferqek xiste nabeyna gotina wacib û nabeyna gotina ferd. Şirovekirina wê em diqevêzin, ji ber ku ewna girêdaye bi mesela delîl ve. Ka gelo ev delîlê ku emrê me bi wucûbê kiriye, gelo ela sebî'en delîlekî yanî qet'î ye yan delîlekî zennî ye? Eger delîlekî qet'î bê ferd tê hesêbkirin û eger delîlekî zennî bê wacib tê hesêbkirin. Ev mesele belkî niha ne wextê wê ye em li ser re diqevêzin. Lê bizanibe ku sê mezheb, Şafiî, Hembelî, Malikî, muwafiq in ku eqsamê hukmê teklîfî ev her pêncê ku Seydayê Şêx Elaeddîn ji te re anîne ziman. Seydayê Şêx Elaeddîn destpêkê de ji te re da xuyakirin ku wacib ewa ku xîtaba şerîetê pê hatiye bi emrekî gerek mirovê musulman bikin ala sebîlil qet' divê bikin bê sistbûn netîca wê jî eger te kir tu xudan xêr î û eger te nekir tu xudan guneh î. Muqabilî wacib heram tê. Ha niha vêce Seydayê Şêx Elaeddîn heramiyê bi me dê naskirin ji me re dibêjî. Heçî heram e, ew tiştê xêr ji nekirina wî ji bo Xwedê tê, guneh ji kirina wî tê. Heram, her xîtabekî Xwedê Teala ku emrê te kir bi tiştekî jê re hate gotin wacib. Lê ku emrê te kir bi nekirina tiştekî haw jê re tê gotin heram. Ku emrê te kir bi fi'lekî, bi karekî û wacib e. Bi nekirina fi'lekî jê re tê gotin heram. Fe wextê ku xîtaba şerîetê hat bi ji te re bi sebîlê qet'î nabêt bikê, ha jê re hate gotin heram. Netîca wê çi ye? Netîca wê wek ku Seydayê Şêx Elaeddîn anî ziman, eger te terka wê kir ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala te nekir tu xudan xêr î. Lê eger te kir tu xudan guneh î. Çawa go wacib go te kir tu xudan xêr î û go te nekir tu xudan guneh î, aniha vice eksê wê, heram, eger te nekir ji bo xatirê Xwedê Teala tu xudan xêr î û eger te kir tu xudan guneh î. Nimûna wê ne, çawa ayeta Qur'ana pîroz di sûretê Maîde de ayeta sî ye, Xwedê Teala ji me re dibêjê, Hurrimet aleykum, Gelî kesên musulman, gelî kesên behwermendî, aqilî, balix, şiyar bin, heram e li ser we, nabê, yekcarî, Hurrimet aleykum el-meytetu, el-meyte ew heywanê goş kêr çûye, ew heywanê go fatisî ye, wed-demu, Xwîna ku hatiye herkandin nabê bê vexwarin. Wa lehmul xinzîr, goştê beraz. Wa ma uhille li geyrîllâhi bih, ew heywanê ku hate serjêkirin ne ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala, ne navê Xwedê Teala ser hate gotin. Wel munxeniqetu, ew heywanê ku hate xenqandin heta ku hate fetisandin û şkêr çû. Wel-mewqûzetu, ew heywanê ku kevirek hate lêketin yan darek lêket heta ku mir. Wel-mutereddiyetu, ew heywanê ku li ser banekî ket û mir. Wen-netîhetu, ew heywanê ku ew û heywanekî dî em bi poça çûne hevdu heta ku hate kuştin. Nabê win nîzîkî wa bin. Goştê wêna li ser we heram e. Ava we nas kir, wacib hukmê ewil şerîetê ye ku emrek şerîetê tê gerek dibikê, sistbûn tê de nîne. Netîca wê ne, eger te kir tu xudan xêr î û eger te nekir tu xudan guneh î. Muqabilî wê ne, heram. Ew axiftina Xwedê Teala, ew emrê Xwedê şerîetê bi nekirina tiştekî bi sebîlê qet'î, sistbûn tê de nekî, nîne. Netîca wê ne, eger te nekir tu xudan xêr î û eger te kir tu xudan guneh î. Di bin va her dika de wacib muqabilê wê heram, di bin van her dika de di mesele dî hene ne bi wê qewetê ne. Yanî daxwazîk heye ne bi qeweta wacib û nekirina tiştekî heye ne bi qeweta heram. Ha ewna her du sunnet muqabilê wê mekruh. Anha vêce Seydayê Şêx Elaeddîn wê vê cejme re dê xuya kirin. Sunnet çi ye? Dibêjê, Heçî sunnet e, Ewa ku xêr ji kirina wê tê, guneh ji nekirina wê nayê. Sunnet, ew emrek yan jê tê gotin gelek caran em dibêjin mendûb e, em dibê musteheb e. Yanî ev heme elfazê muteradif in ji gotina sunnete re. Emrek e şerîetê. Ji te tê xwestin ku tu bikê, lê ew xwestina ku ji te dikê ne bi wê qeweta ku ewil ji te xwest. Sistbûnek di meseleyê de heye. Dibêjê te îşaretek di axiftinê de heye ji te re dê xuyakirin baş e ku tu bikê. Wekî nimûne hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ku ji me re dibêjê, Sellû qeblel mexrîbî rek'eteyn. Berî li mêja mexrebê du ruk'eta bikin. Ava daxwazî ke ji şerîetê derketiye ser zimanê Pêxember eleyhî selatû weselam, girêdaye bi fi'lekî ve ji ef'alê mukellefîne ve. Gerek win berî li mêja mexrebê du rik'eta bikin. Normal wê jê re ê gotin wacib. Lê ji ber ku di nefsa hedîs de gotinek piştî vê re hat, hişt ku sistbûn bikeve meselê de. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Sellû qeblel mexrîbî rek'eteyn, piştre çi got? Lîmen yeşa, ew kesê ku dixwazê. Piştî ku Pêxember eleyhî selatû weselam got, ew kesê ku dixwazê, hişt ku ev emrê ku ji me kir li mêj bikin berî li mêja mexrebê di rik'ete, nema di qeweta mesela ewil ewa wacib ku eqîmûs-selam, sistbûn di meselê de nîne. Sunnet ewa ku bi Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re da xuyakirin, madam xitabekî şerîetê hat, ji te tê xwestin dibêjê te baş e tu bikî, Qence got bikê, dêmek netîca wê çi ye? Eger te kir tu bûyî xudan xêr, lê eger te nekir tu ne xudanê guneha yî. Muqabilê vê mesela sunnet, mesela mekrûh e. Çi ye? Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re dibêjê, Heçî mekrûh e, ewa ku ji kirina wê guneh nayê, xêr ji kirina wê tê. Ji nekirina wê tê. Mekrûh, ew tiştê got bikê guneh ji te re nayê, lê got nekê tu xudan xêr î. Emrekî şerîetê tê, emrekî pêxember eleyhî selatû weselam tê, emrekî Xwedê Teala tê, ji te re dibêje vê meselê neke. Normal em ê ji te re bêjin bû heram. Madam neke, madem bû heram. Lê yan di nefsa hedîs de yan di hedîsekî dî de qarînek tê, em dibê qarîne hat, yanî edatekî dî, wesîlekî dî hat, hişt ku ev gotina ku ji te re dibêjê neke, nehêlê ku meselekî cezmî bê, yanî ji te re dê xuyakirin baş e tu nekê. Madam baş e tu nekê, dêmek ku te kir tu ne xudan gunehî. Lê got te nekird Xudan xêrî. Wekî nimûne, wazan dikim ev nimûne jî di dersa sîreta pêxember de me anî ziman. Hedîsa sehîh Îmamê Muslîm rîwayet dike ji Enes kurê Malik ku pêxember eleyhî selatû weselam men'a xelkê kiriye ku avê ji piyakî vexwin, Neha Resûlellahî recule en en yeşrebe qaîmen. Pêxember eleyhî selatû weselam men'a xelkê kiriye ku ji piyakî vexwin. Di hedîsekî dî de hedîsekî sehîh e, Îmamê Muslîm rîwayet dike ji Ebû Hureyre ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, La yeşrebenne ehedun minkum qaîme, kes ji we avê ji piyakî venexwe. Femen nesiye felyesteyqih û ew yekê ku vexwar bêhemd ji bîra kir û ji piyakî vexwar bere wê ji nava xwe derxê. Normal ez ê ji te re bêjim ev hedîse hane Mana wê na vexwarina zilam avê ji piyakî heram e. Lê demê got vegerê sunnetê Pêxember eleyhi selatû weselam. Tê bibînê ku Pêxember eleyhî selatû weselam car carna av ji piyakî vexwariye. Madam Pêxember eleyhî selatû weselam av ji piyakî vexwariye, îşarete ji te re got fêm bikê ew emrê Pêxember ku gerek tinekê ne di wê sewiya heram de ye, ne di wê qewetbûna heram de ye, kêmî wê ye. Dêmek got bikê tu ne xudan gunehî, lê got nekê tu xudan xêrî. Çawa ku hedîsa sehîh Îmamê Muslîm rîwayet dike ji Ebdullah kurê Ebbas, dibê me ava Zemzemê daye Pêxember eleyhî selatû weselam û Pêxember eleyhî selatû weselam ava Zemzemê ji piyakî vexwariye. Fe madam Pêxember eleyhî selatû weselam kir, ji te re da xuyakirin ku ev mesela hane ji mesela herama qet'î derket, Hate bin meselekî go baştiret nekê. Madam baştiret nekê dêmek got bikêt ne xudan gunehî lê got nekêt xudan xêrî. Madam ev her çar mesele te fêm kirin go wacib muqabilê wê na heram e, di bin ware sunnet muqabilê wê na caiz e, vêce meselên go şerîet Pê neaxivî, ne bi helalî, ne bi heramî, ne bi sunet, ne bi mekruh, ha em jê re dibêjin caiz, em jê re dibêjin mubah, em va her du gotina bi kar tînin. Seydayê Şêx Elaeddîn ji me re dê naskirin, heçî caiz e, bêje ew mesela ku ne helal e, ne heram e, yanî ne wacib e û ne heram e û ne sunet e û ne mekruh e, ew na çi ye? Dibê heçî caiz e, awa ji kirina wê xêr nayê, Û ji nekirina wê guneh nayê. Yanî tiştek pê ve girêdayî nîne. Hukmekî şerîetê pê ve nehatiye girêdan. Mirov xwarin bixwe. Mirov xwarin bixwe ew ne meselekî bi te ve girêdayî ye. Ne mesele ne wacib e, ne mesele ne heram e, mesele ne sunnet e, ne mesele ne mekruh e. Meselekî ku şerîet pê neaxiviye. Ava bûne pênc. Niha vê ce gerek tu nas bikî. Wextê ku tu derbasî xwendina fiqhê bûyî, wextê ku di mesela de ji te re hate naskirin, tê fêm bikî ku pîvanê şerîetê, ehkamê şerîetê pênc pîvanê xwe hene. Yan meselekî wacib e, wacib ewa ku tu bikêt xudanxêrî û got nekêt xudangunehî, Muqabilî wêna heram tê got nekêt xudan xêrî û tu bikêt xudan gunehî. Di bin van her du ka de bi sewiyekî dî sunnet heye ewa got bikêt xudan xêrî tu nekê tu ne xudan gunehî. Muqabilê wêna mekruh ewa got nekêt xudan xêrî lê got te kir tu ne xudanê gunehî. Di bin van her çara de jê re tê gotin caiz, mubah, tiştek pê ve nîne, yanî hukmekî şer'î ji van her çarên dî pê ve negirêdayî ye. Yanî mesele ne wacib e, ne heram e, ne mekruh e, ne sunnet e. Piştî got te ev na fêm kirin, vije Seydayê Şêx Elaeddîn dixwaze meseleke dî ji te re îşaret bike. Dibêje te, Bizanibe vê cenha. Mesela ewil, mesela wacib, Wacib me got, ew daxwazên şerîetê, xîtaba şerîetê wextê ku hat ala sebîlil qet'i ewa got bikêt xudan xêrî, got nekêt xudan gunehî, ha ewna bi xwe jî di beşê xwe hene. Ji ber vê yekê Seyda dibêjê, Wacib du qism in. Wacib, evê ku me got tu bikêt xudan xêrî, tu nekêt xudan gunehî, bizanibe ku du qism in. Qismek, Ferd e li ser her yekî bi eynê wî eger hin bikin ji stûwê ewên mayî dernakevê wekî niha li mêj rojî zikat. Ha ev na em jê re dibêjin ferd û eyn. Seydayê Şêx Elaeddîn dibê ew beş evê go ferd û eyn e yanî eger hin rabin vê îbadeta ha bikin Vî daxwaza Xwedê Teala, mesela Xwedê Teala dibêje, Wa aqîmus-sala wa atuz-zeka. Ev emrê Xwedê Teala ne, gerek em bikin. Îro wextê ku cemaetek rabû ev karê hana kir, guneh ji stûwê wan kesên ku nekir dernakevê. Ji ber ku ev wacibê hana girêdayî ye bi her însanekî musulmanî balixî aqil çi jin çi mêr. Her yek bi nefsa xwe ve girêdayî ye, wekî limêj, wekî rojîgirtin, wekî hec wextê ku perê te hebin, îmkanê te hebin, wekî zikat ku perê te hebin, evna hemû ehkamê şerîetê ne. Wekî birrul walîdeyn mirov bi dê û bavê xwe re baş bê. Yanî eger birakî te baş bû, gerek ji birayê te yê wadî sukra we derdikevê. Evna wacibek e di sukra her yekî de ye. Evna em jê re dibêjin ferdû eyn. Qismek ferd e li ser her yekî bi eynê wî eger hîn bikin ji stûwê ewê mayî dernakevê wekî niha li mêj, rojî, zikat. Muqabilê vê ne vêce ferdekî dî heye ne girêdayê bi eşxasa ve, girêdayê bi civakê ve. Seyda ji me re dê xuyakirin. Dibê û qismek ferd e li ser ehlê wî cihî, yanî qismê ewil ferd bû li ser her însanekî bi eynî wî ne. Niha qismê di duwa em jê re dibêjin ferdul kîfaye. Ferdul kîfaye go qismek e ferd e li ser ehlê wî cihî wextê go hin Ji wan bikin, ji stûwê awê mayî derdikevê, wekî niha li mêja miriye û şiştina wan û defna wan e. Ha evna jê re tê gotin ferdul kîfaye. Ferdû eyn ku ji her însanekî bi eynî wî ne, bi nefsa wî na tê xwestin. Mirojî girt ji sikra bavê min dernakevê. Min nabe dibêje wele serê malê yek der yek dikê. Her yekî bi nefsa xwe gerek bikê. Min rojî girt, ji sukra kurê min dernakevê. Min limêj kir, ji sukra pîreka min dernakevê. Her yekî ji wana jê tê xwestin ku van wacîbata bikin. Ha ev ne, jê re tê gotin ferdû eyn. Her yekî bi nefsa xwe gerek wî wacibî bikê. Ferdû kîfaye ne ji her însanekî tê xwestin. Xîtab wacibek e di sukra civatê de. Wextê ku hin ji civatê bi wî erkî rabûn, bi wî wacibî rabûn, eva guneh ji sukra civakê hemi derket. Lê di eynê weqt de wextê ku yek ji wê civatê bi vî wacibî nerabê, eva guneh kete sukra civatê tevayî. Seyda îşaret kê bal li mêja miriya, şiştina wana, definkirina wana. Mirovekî misolman wefat kir. Eger yek, dudo, sisê ji cemaetê di gundeke sed mal tê de ye, eger du zilam, sê zilam bi erk û wacîbatê xwe rabûn, ev zilamê hana şiştin, kefen kirin, li ser limêj kirin, Defin kirin, ava ev wacib e, yanî gerek em bikin ji mirovê mirî re. Heva ev wacib ji gun ji stûwê gundiya hemika derket. Lê wextê ku kes nerabê bi vî erk û bi vî wacîbatî nerabê, ava gundî tev gunehkar in. Ha ev na, jê re tê gotin ferd û kîfaye. Ji me tê xwestin di civakê de gerek musteşfa hebin. Eger zengîlek rabû, du kesên zengîl xwe dane hevdu, misteşfek ava kirin, ava guneh ji sukra me hemika derket. Lê eger hemûka ji sukra xwe deravêt û goya min çi ye û îşê min pê nîne, ava em tev bûne xwedan guneh. Ev na jê re tê gotin Ferd û kîfaye, dêmek ji bo xatirê ku hûn nas bikin. Di meselekî de wextê ku hat ji me re got, Ha ev na ferd û eyn e, yanî ji her însanekî mukellef tê xwestin bikê û kes nikare ji bedêla êdî bikê. Her însanekî mukellef, musulman, balix, aqil jê tê xwestin bikê. Ferdê kîfaye girêdaye bi civakê ve, eger hîn kes pê rabûn, Guneh ji sukra ê mayî derket. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku ev me'lûmatê hana ji me re wilo bêne fêmkirin. Gelekî me'lûmat ne hesan in, lê Seydayê Şêx Elaeddîn ji bo xatirê ku me hazir bikê vê cenha me derbas bin û ê bêjê me vêce ev filan mesele wacib e û ev na sunnet e dibikê û ev na heram e û ev na mekrûh e, ji bo xatirê vêce tu van gotina fêm kê, tu van mustelehata fêm kê, tu nemênê ecêmayî Di meselekê de gote te mekruh, mekruh çi ye? Tu ji bo xatirê got ferqê ji ev derxê ji me re da xuyakirin. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku fayde tê de bê. Heta heftîkî dî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum.